کارتێکردنا vîrusa koronayê bi rengek rasteqûl xaringeh û kompanyên geşt û guzar û firokewanî kiriye ji ber nehatina geştîyaran ji navarast û jêriya Iraqê û ji derveyê Iraqê. Em şên bêjin pazdeh heyvasê sekterê geşt û guzar û firokewanî sadî hata rawestandin û ya berdewam bu heta vê du mehîkê destpêka heyva heşt em şên bêjin çend welatek li cîhanê hatine vekirin bu meremên geşt û guzarî. Êkişan matarê Erbîl bû, şirota xwe taybet hebûn, hemî kes neçin dîvan şirota biçin, ev şirota heta hedekî gelek zehmetin û ji birî van şirota jî خلق ترسيتن سفرة همي ولاطة بكاتن. geştîyarîya hên şu wekî berêna maye û amil jî طبعا me yetkêm kirîn tesîra kirî. Bi sporên aborî didan zanîn ku COVID-19 nêzîkî 90 sadê kartêkirin li abûra tevaya cîhanê kiriye. Rastî kartêkirina koronayê bîtriyê saxlemiyê ve em tirseka mezin bînin bes kartêkirina wê eger 10 sadê ya saxlemî bît em bî 90 sadê kartêkirina wê ya aborî ye. Çinkî rewşa jiyara xelkî hemî serûbin kiriye û hemî kertên aborî şelelê xistiye kertê saxlemiyê nebît ku aktiv bûye vê nexweşiyê eger kertê hemî lawaz bûyne. Bi karberî û daxwazî li ser tişta ya kêm bî kertê berhemînanê hemiyê lawaz bî, kertê ve berhênanê lawaz bî ve berhêner yêş rewşekê tirsîtin ku êdî neşêt ve berhênanê biketin, pareyê revîtin yan yê tête veşartin. Ev hemî wekiriye ku zivrîna aboriyan xola aborî siz bibîtin bû kêmtirîne. Ev qeyranekeş qeyranê here mezinê aboriyê cîhanê. Selam balayê dengê Amerîka Duhokê.